Li şeva derbasbûyî de pêleka baranbarîneka bi hêz Akrê vegirtiye. Diyar e evê pêla baranbarînê wekî ku astê avê li gelek cihên Akrê bilind bibîtin. Taybetî cihên geştûguzarî ku ziyaneka zor pê ketiye. Li wa dîmenê ku pişt min derkevîtin ku yek ji cihên geştûguzarî diyar e şeva derbasbûyî de tanoke ev ziyane bi vî cihê geştûguzarî ketiye. Gagirên ku yek ji serbiştên vî cihê geştûguzarî ew dê behsî ziyana ket. Kak Reyhan eger bê bêre bi zehmet şeva derbasbûyî de tanoke bijin ev pêla berdewam e û çi ziyan gehandiye ango? Xwedê ziyanê me hindek tiştê rastî em zî geşînê oveka bûş rabî boraneka hêl hat bes elhemdulîlah em piçek zî geşînê hindek ziyan me keftin bes hind mezin nebîn du cisrêt me yêd kiçike yêd birey hindek kursî û mêzêt me yêd birey hindek xetosêt me hindekê du sêkek teqrîben yêd birey hindekêt avê de îşte ava bûş e baş diyar nîne bes elhemdulîlah em ê geştiye û me hindek tiştê xwe zî xilas kir. Bes cihên ku ziyan ketiyan Akrê cihê dike hebûne. Xwedê rastî ev havîngehê digel yê zinta gelek ziyanê digeştînê. Bes elhemdulîlah baş e û nika av pîçeka kêm bûye ve û berî bênekê av zûra bû ji bîr wekî dibêjin sexir masî vir. Kak Reyhan tesîrê nekire sawar geştyarê Ereb ewil ku hatine êre ev rûke? Belê belê wela gelekîş hatin hindek rec bîne ve sebebê ava bû ji bes elhemdulîlah nika ava kêm bî. Neku gelek geştyar rec bîne ve sebebê avê. Kak Reyhan yekem car e vî demê salê ev barana ho bi vî rengî barîtin? Belê erê wela ev ewil sal e hindî em lêre rastî ev ewil sal e hûlê têtê me yanî me tiştê xwe dana bî me fikir nedikir ku dê av hû bûş bît bes elhemdulîlah me hindek tişt rakir. Kak Reyhan ez bijim li zistanê zerer bi hindek cihên geştûguzarî ket bû lêre. Belê erê wela zistanê şav zûra bûşe zerer bi me dikevin bes zistanê rastî em tiştê xwe radikein ew ê em zanîn ku dê ziyan pê kevin neku ziyanê dixwe hemû zistana yê heye. Ezînên gelek xêr. Ev ew xudan yek ji cihên geştûguzarî bû ku li Akrê bi me behsê zer û ziyanên vê lafawê kir ku şeva derbasbûyî de wekî min gotî pêleka baran barîna bi hêz deverên bijin Akrê dewrûberê wê girtiye her çend li salên derbasbûyî de di demê zivistanê de ziyanên darê ber van cihên geştûguzarî ket lê vê carê jî ji ber wê pêla baranbarîna zor di biharê de ev ziyane pê ket bûn û em zanîn ku çend rojekin geştyareke zor li başûr û naverasta Iraqê li rojanên cejnê û piştî rojanên cejnê jî hatibûne cihên geştûguzarên Akrê. Ev jî bû eger ku ziyaneka mezintir bi van cihên geştûguzarî bikevîtin çunkî ev rike wekû pêwîst wan neşiya pêşwaziya geştyarên Ereb bikin.